Slavê var baş hevanno. Hêvîdar mutev başin, selametin. Ronî ruha mîvanê min e. Ronî merheba bi xêratî. Merhaba, selam, serçapan, slavştırav jihalên kesên me gudarî dikin û ew kesê dixwazin me gudarî bikin û heman demê divê çek Kurdiya xwe pêş bixin bi riya kanala Belran Dere Slava wan dikim. Mala te ava. Mala te ava. Tabii ki elbet her tişt ne Kurdiye. Ême me tiştekî awarte nekiriye. Em ji xwe re zimanê xwe diaxivin. Ji bo hin derdoran lüks xuya dike. Halbuki me tiştekî nekiriye. Em ji xwe re wekî dünya aleme em zimanê xwe diaxivin. Ronî na di serê me de pir mesele derbas bûn. Rojavayê Kurdistanê aniha gîştiye şiklê xwe yê dawî. Îro em pê hesiyan ku hêzên Şamê û Qesedê ji çeperên şer vekişiyane li gorî peymana dawî. Êdî peyman çawa pêk tê? Em dizanin li ser Kobanî pêk nehatiye peyman. Hêjî dorpêş didome. Millet tiye birçî ye. Ez dixwazim hinek tu meselê vekî tu rewşa dawî, fotoğrafê dawî çawa dibînî? Yani eger tu bixwazî berê ku em bikevin nava meselê ji ber ku mesele kur û dûr e ya. Ez zanim hefteya borî tu gelek aciz bûyî. Ev li ser medya civakî hin însanê ku xwe nas nakin êrişê te kirin. Yani êrişê te nekirin, navê te di lîsteyekî de derbas bû ku tu wê lîstê heq nakî. Ha însanên hemî însanên di wê lîstê de ez nizanim çi qas heq dikin nakin. Çêkirina lîstê çi qas etîk e, çi qas exlaqî ye neexlaqî ez wî jî bêhêlin aliyekî. Lê aniha ji ber ku tu mîvanê minî, hebûna te ya di wê lîstê de tu çawa dibînî? Te acizî çêbûl cem te yan te ciddî negir te avê çawa kir? Yani ez veqeyî mirov ra dest pê bike wê baş be yekemîn car yani bi serê xwe zaten devleta Türk li hemberî Kurdan lîste çê dikir. Baş xerab, Kurdê baş xerab. Yani mesela başbûn û xerabûn pîvana wê çi ye? Ev nîqaşeke dûr û dirêj e ama lîste û çêkirin û vê parvekirin û welhasil îcarê hinek hesabên yani hinekî tê naskirin an li ser saziyakê divê çe bi hawakî bûne mal îja wa kesana parvekin rojim evan parvekin li gorî min yani kesê di lîstê de kî be ez ê bi xwe li hemberî vê lîstê bisekinim şaşe. Ha yani Kurd zaten dijmin çar divê çe yani Fars û Ereb û Türk zaten lîstên Kurda belav dikirin û lîstên kuştinê û suîxastê û înfaza belav dikirin. Ma em Kurd jî li hemberiya tu lîsta belav dikin. Ez bi xwe serî heta binî şaşe. Dibe hinek troll belav bikin ev normal e ama wexta yani ev li ser navên rêxistinkê yan li ser navên saziyan yan li ser navên tişta hinek parve bikin vê belavkirinê wî çavdê tu bi hawakî piştgiriyê di vê belavkirinê ev tiştê trolla dike. Jarê mesela min û di wê lîstê de yani bi xwe zaten ew jî bi xwe bi serê xwe meselakeke li gorî min tevle hebe. Yani ronî li hemberî tu saziyên Kurd, tu rêxistinên Kurd dijminatiya kiriye ji şexsiyan re an ji rêxistinan re cîrkiriye. Na. Wexta weke Kurdekî îmanha pîvan çi ye? Dilê em dibêjin kesekî Kurd be û dilê wî ji bo gelê Kurd û Kurdistanê lêxe ew pîvan e. Adin çi ye? Jarî te û eger ketibe te vê berxwedanê û bi hawakî têda kin hindik dirêj mezin çûk têda dibe çe rolek jî girtibe bi qelema xwe bi çeka xwe yani bi sîlaha xwe an bi mîkrofona xwe an bi gotinê xwe an bi awazê xwe an bi xwendina xwe tiştekî têda kelek dabe jî ew kes yani wê hîn çi bike? Yani bi xwe ew lîsta ez tevê bûm serî heta binî şaş bû feqet lê tevbûna min jî zaten şaş bû. Min xwe pir min bi xwe ferî kir yani ne ez bi xwe ez di wê lîstê de û hat parvekirin weke ronî tu bandor weke ji boyê min yani boyê berjewendiyê şexsî li min nekir. Feqet ez gelek sewa ev merhela Kurd hatinê ev asta em hatinê pir ez tirsandim. Çawa tirsandim? Yani niha li ser Rojavayê Kurdistanê êrişek mezin heye û her wiha li ser Şengalê kef û kur heye û her wiha li ser Statya Başûr û her wiha li hêlekê jî li Rojhilatê Kurdistanê jî qirkirinek li hemberî gelê Kurd tê û dibe li wê dirê sibê şerekî mezin çî bibe. Yani gelê Kurd hewqas xeteriya kir hewqa mezin da û em hewqas bi êş karekî wiha em vê nebînin wî gelê Kurdî rabû ser niga yani 8 milyon gelê Kurd rabû ser niga
داکو هنک پولیتیکای دبی چه ام من وکرونی yani sedemi valiste çibu sedemi nefisi min bu nefisi min çibu nefisi min tiş zani holim got pra şaşe ez swa şaş benim galo havce nabem ro sabka galo ro sa galo ava şaşe hayel vidri yani sedemi listi nefisi min bu ne tişteki bu ve vejim nefisi bu ha va çar penj roje davi va se çar hafte davi lehberi khamen ne iş değil yani mededit وسر ملي بهذا يعني ببرتيارا جكتم تيجي سر من إليشك درجة يعني هنا يكتب شيء أخلاق دور يعني جدروا بيكتي من أو أجاهيج يعني دان كسين كدبيتش يجمع برتيار مدديت يعني إليشك بوساتي ليول حاصل هري داوي هاد بدري يعني أم حوجية وصلنا به صنم شوانه به دما تدي ما تشوكا دقرت كبوكك ما دقت ما باسكي ويجي دكر وقتا تباسكي ويجي دكر إجاري تدي ما باسكي وي بتكر باري وي بتكر بار بتي نزاني بوشاوا بكل وهلا ديوار كد وهلا ديوار كد يعني حوجي أم كرد نين فيدري يعني أم نبر بتن يعني أذ داخليا قالي كرد الأولي هي وأذ قالي كرد رابية سرقة ويك دبيتشا يعني جبو يكتياكي دقيقة حوجي كل هزا خوشوي بودره يانا تشتي مشي تقول حتى ناچبو هو افبو چاپمانیا کرد دمدیا کرد مگو شاشی هيا بيواجهو كك مزن لبن دبيچه لپیش ميه حوجي چاپمانیا کرد كانه بي باري راكه چاپمانیا کرد اگر بي هوا هر نكانه بي باري راكه من برنامه تلا چقا جاربوتيه وهمان دمي من نفسي خدا چقا جاربوتيه 3 سال داوي امديت چاپمانیا کرد بویا چاپمانیا یک کنترل لیستی چیکن او فار بل که هنکی وان کسی وان روزنامه بانوان الحاصل ما حتى نهار ذاتا غياد قلت ما تقول يعني قالك ام اماده به تشتكي مزن لپیشیا گلی کردش هلا چاپمانیا یکمین چاپمانیا کرد چپاس اماده یه ملیوی چپاس کرد کار بدا کو ملی خبر ده بنوی باری ام دبین نکانه ام دبین ایمچه قلت ما تقول روجوای کردستانی وانا واتشتانه دبوی ببه گلی کرد شرکی مست منو زر آماده یه شر وقت آمده بیشی نکتی اما هوا رو شر بکه بکشتن آم بکشه قلب پاريزه قارنه آوه نزانم چیه کسی تبته ویل هم بری تشر بکن کرک تجنو هلا وان زانه به دبی چه به هوا کی چاره سریعت کی پیدا بکه وانا حمی يعني تشتي مدلوش خينج وانا ببدأ تشتي كده هبو وانا حاصل جاي سوا ما تشتنا واطا تيكا في مجلسي من بخوا نتشارياك مزن هولدي يعني نتشارياك مزن هي وين نتشاريا استرسان وكا روني كدي ويليستي بر زخت منكر اما او نتشاريا هوالي من ناو دا بر زيشان يعني ام تف شاهدن حواله مجي شاهده دنوا سالوني وقتا ما دا الفيدري ما بهفرا برنامه چيكرنه دا همي برنامه انده تو لغوري هستي نتوي تو آخفي لغوري خطا نتوي تو دايم آخفي یک جاره کی جی تحقارت لکسایتی کی لشخصی کی کردی نکریه تحقارت لتو عالیه کی نکریه دوی داره ده چارچوبه آزادی فکر و رمان ده تخواه ifade کریه اف جی حق هر کسیه هر کس دکاره خواه ifade بکه حتی که داره مگوتیه سینور حتی دوره که تو حقارت لکسی کی بکی آزادیت ده تو خواه ifade بکی دودکاری سرخوابونا کردستان بخوازی سرخوابونا مطلق یا کردستان تو بخوازی دودکاری ریاوی نشان بدی دودکاری پیشنیاز بکی با امریکا رم که نو هفکاریه دودکاری پیشنیاز بکی اسرائیل رم که نو هفکاریه او دودکاری پیشنیاز بکی کو ام به ترکیه رم میثاق ملی آوا بکنج بو کردان باشتره قد نبه سینور آدبه وانا همی مرود کاره ببیجه وانا فکرم وقتی کو فکر چی بو فکرین دجبرجی البته فکرین دجبر تکارن ورن ام فکرینه و داره توجی شاهدی رونی me پر caran gotiye ki dibe bila bibe kanala me vekiriye ji her kesî ra ki bixwaze xwe ifade bike mesela ji tevgera azadiyê bigire heta ji pedekê yenekê Dem Partî mij gelek insana ra peyam şandiye mij ji serokê Hak Parê ra ê Pesekê ra ê Dem Partî ra min peyam şandiye bi rêya Twitterê min gotiye kerem ku were bi mîvan xwe ifade bikin ama divêm karbin her cure pirsî ji we bikin yani em azadin îja vê derê te xwe ifade kir hemî tiştê ku te gotiye jî tamamî ji fikir pêk tê ji raman pêk tê
و tiştê ku te nû pelê da nivîsandiye ew jî bi temamî fikrê te ne û bê heqaret e. Ha însan hene ji fikrê te aciz dibin, wextê neçarin, wextê mecbûr dimînin, wextê ku em bêjin bêçare ne, radibin çi dikin? Ya ew jî pir kes tune ne yani. Eş te re bêjim yani hevalê tê berê ê saziya ku tu tê de xebitî hevalê tê berê yani ji te hez dikin. Yani ez zanim ez çûme hatime yani. Pir însan ji te hez dikin. Yani eş te re bêjim mesela tu li Stêk TV xebitî yani xebatkarên Stêk TV ji te hez dikin. Yani ez zanim ya. Manel dijî me ne jî. Vê de çi bûye? Hevalê min Ama ez jî hez dikim. yek du hene, sisê hene belkî. Vana normal nakokiyên şexsî hene. Dibe ku kêfa wî weke şexs ji te re ne ama vaya heq nade wî ku te reş bike. Çünkü wextê ku heq ew dixwe de heq bibîne ku te reş bike, wê demê çi dibe? Şerê navxwayî çê dibe, pevçûnê navxwayî çê dibe, kîn û nefret çê dibe. Ji ev jî li gorî karaktera te ne, tu nakevî nava tiştekî wisa, meselên şexsî dernaxî pêş. Yani em tev welatparêzin, em li ser xeta netewîne, em ji bilî menfaetê milletê Kurd tiştekî din naparêzin ya. Em axa Kurdistanê pîroz dibînin diparêzin, ekolojiya Kurdistanê, mêrê Kurd, jina Kurd, zarokê Kurd em pîroz dibînin diparêzin. Ji bo wî jî fikrê me çi be em dibêjin. Kerem kirin. Dema li meydana genim divê çi pîr Seyid Rıza Birinser Sêdarê kiriye ew jî dibêje ya li enya min lekayekek reş nîne. Wexta li enya min lekayek reş hebe bira dîsa hevalê mij min ra bibêjin. An enya min lekayek reş nîne. Mesela Kurd û Kurdistanê da li enya min lekayek reş nîne. Çima lekayek reş nîne? Çi destê min hatiye min kiriye? Kurd ne Kurd kêm zêde kin dirêj mirov kanî bû hîn bikire hîn jî kanî bikire û zîro jî mala xwe rû nenişte min. Li mala xwe dîsa vê hawî tev digerim û dîsa dibê çi zarokekî tevgera azadiya Kurdistanê min û dibin vê sêwanê da mezin bûm. Lê o îdeolojî, mezheb û nizanim çi dîn û bawerî li cem min nîne. Her tiştê min Kurd û Kurdistan e, ne tewa Kurd e, ne tewa Kurd e. Yê têda dijîn bi Elewiyê xwe, bi Sunniyê xwe, dibê çi Şafiyê xwe, bi Henefiyê xwe, bi Êzîdiyê xwe, bi Suryaniyê xwe. Yani axa Kurdistanê û ew kesê lê dijî em çawa kanin dest bidin hev û em xwe ji vê agirî xilas ke. Ev çend sal e tu dibîne ez dibêjim agir tê. Heger Kurd ji vê re neamade bin, Kurd nebin yek hişekî netewî ava nebe. Kurd nikane xweş be li vî sed carî belkî divê çiketa da gotiye. Dibê çi min gotiye çi? Ji Kurdan re dibê çi nûhek lazim e da ku tofan tê. Ew hewceyê vê kelekê vê gemiyê ji vê tofanê xilas ke. Ji xên jî vê pêvetir nerînek min din tişkê din nîne di mesela Kurd û Kurdistanê da. Ez vê jî bibêjim. Li hemberê nefîsê min nûpelê gelek dihat xwendin û tiştên yani dibê çi min di nifsan jî têda min êrişî kesî nedikir. Min hew fikrên xwe hew goreyê xwe hinek kêmasiyên li û tevgerên Kurdan dîsiman. Di vê derê de jî madem ki fikrê ya yani heger tu li hemberî vê fikriyê bi fikrê li hember derkeve. Min meqale nifsaniye tu jî meqale binivîsîne ronî hevalê me ye ronî wisa ye şaşe ad vê derê de şaşe ad vê derê de şaşe ad vê derê de şaşe. Serseran serçava. Li hember fikrê tu dibê çi bi lîsteyek suîqasta îtibarê nikane were. Ronê hetanha kesî gazî tê kiriye hevalê ronî were ka em hinekî münaqeşe bikin, em nîqaş bikin, fikrê te balkêşin, lê fikrekî min jî heye dixwazim bi te re parve bikim. Ka were em hinek nîqaş bikin. Ji hevalê te ê berê ê sazîn ku tu tê de xebitî yan jî ji tevgerê kesekî wisa gazî tê kiriye? Hegan tevgerê ez tevgerê min ez herim komelê ez herim çalakiya ez bi berpirsiyarê me Swêdra rûdinim gazinê wan hebin ez jî gazinê wan gudarî dikim ez jî fikra xwe dibêjim ama bi ser vî esasîna yani em dibê çi yani ez rojnamevanekî çepemeniya Kurdim çend salan min jî raştiye qelemê an mikrofonê an kamerayê bi vî hewa kesekî ban mikiriye heval ronê tu vê dinivîsîne ad vê derê de xeterî ser me çê dike em zaten vê derê de şaşiya wê heye a wisa meke bi tu kesî ha yani ez bi xwe jî zaten dema dinivîsînim ez xwe dikim dewsa hemî hevalên xwe na
داوك زراري ندم يعني تو تفقرين كرت اما دردك من هي دردي من شيء از شاشيد بينم از شاشيد بينم از انم دفرada اف شاشي هي از نينم زمان تو نين زمان ايدر نين زمان نابه دردي من شيء امتين الزمان داك ريفبريكي كرت ببينه ببجي حقيقة انا بلكي با نقطة تبع عجبا ما هنيك لواز قلت بالي دري رفع شاشة كويا دردي من هو يعني از قال لك جار دبيج مش يعني از جويجي حاسكم از نورمال بازم بورترا بنفسينا من هنجي كل بنفسينا ويجي بنفسينا از بخانه بين داري نفسين بوليتيك دبيج بوليتيك Problem اما دم çizeni هاتي burada. فرما Ya insanın ku radibin hakaret dikin listeyin trolan amede dikin bana insanın lavazın. İnsanın acizin. İnsanın cahilin. Çima jiber ku jali fikri ve nikare te ikna bike nikare bitere bike be münakaşi radibe dikebe nava hakaretan u te teşhir dike. Ve deri de problem ekidin der dikebe hole. Problem ama ya sazibune. Rexistin kirine. Mesela em nezi hezar rojnameger hene li Avrupayê. Endamê çapemenî em bêjin Kurdin. Em ne rêxistinkirinê. Mesela em her yek bi serê xwe weşanê dikin. Em hemî hêz û quweta xwe kanalîzê derekî nakin. Di xeta netewî de em naxebitin. Konferansekî mesela min vê derê pir cara pêşniyaz kiriye. Konferansên me ên netewî ê rojnamegeriyê çê nabin. Çê bibin jî mesela gazî min û te nakin. Çi dibe wextê ku gazî min û te nakin em naçin bi hev naşêwirin çi dibe em herkes cuda fikrê xwe beyan dikin. Ha tu wextê hêz û quweta te heye tu miqna bikî û dey gazî min bike. Tu mecbûrî ciddî bigirî. Tu mecbûrî ronê ruhet ciddî bigirî û gazî wî bikî di konferansê de ciyekê bidê. Wextê tu ciyekê nedê tu nikarî rexne jî bikî. Te dûsa ye. Yani vî aliyê de ناموسي دلالتان شوا إيجابي من إقنابك نينا نلبت من البندك كسي مداك بسك من إقنابك ناقشتي أزبيجم تشابمانيا كرت أفيا فاوا كماسي وهي ويا تشتي تبي إقنابك نينا الهولية محمد بين ما دبل برا تشابمانيا كرت باغتشلي وبرزان نينا كلا كابل نبي حرب كاس عشق حتی وشانا کردواری دبیجم از باسا سازی میل اروپای تنی ناکم مثلا از پر دخوازم جرودا و بگیره حتی قنال 8 حتی ستیک تیوی حتی قنال 24 همی وشانین کردی ای ترکی دکن نتی دا ای کردی وشانین دکن دبی هم زمان خواه یه گرتی چه بکن و هم جی استراتژیه که کردواری دانیم پیشی خواه گوهم بکاره به دوی خطی دا خدمتی بکن از بحث ویدکم يعني تشيدي بيجم اجي اين باس همان تشتري كما ما باسا تدي وان تشتري لوكال ايفن لاوروبا دشي اسفالت كمان تشتري البرادشي ما خلا وانا كرنا ادشي يعني ادشي نها داويه نا خانت روني دبي چه خاينه يعني حيران قالك جرانه يعني نظام دبي حوالي منا وينك حسام بغردست قالك جرانه تجي كثير او بيجت خاينه قالك يا دستي وي كتبنا بكينا كورس قالك يا بدجمن راد بيچه تكيه دابه والهمبري كورس كاردك حيران يعني تشكر لك نقاب بيجي خاينه كردي ام بي خاين شيء يك بداغر كران را بدولت بيچه بدولت داغر كران را لمبري كردان شركه مش وقت سناد بي خاين يعني كردي كي نه تفكرته ده يا فكرته ده ان بيچه يا رحنا كي به يا بي خاين انا فشاش شاشي كي تشوف كثرت بي خاين توي كسي او كس خاين نابه مخابن تو دبيچه قالك تشتي ده ولا دتك توان ولا دتك از بویشم تشتید مثلا وی لیسته از بویشم ليه بدن هلكي اما الله وك قطنا داوي في مسألة ده فازم في بويشم نه دیسا شي قال لك روج لما بان من قاسينا يعني بخا ناف دبيچ ناف شكل دبيش روج لما قبول ناكم كسين دنبلك شي چونه بون روج لما از قبول ناكم روج لما وانتي دبيچ اخلاقي كي خايا يعني از نه بينم ناف ناخوازم ناف بدم هن لیسته دنا بلاو كرنا خاصو روج لما بانه لسازیه من الوی سازیه من یالوی سازیه من شغلینه او لیستا بلاد کن یا نه نورماله او نه نورماله ها اولی که مکنه ببیجه یا حیران ما تمام او کسی ایش لیستا بیون بلا بویه ایریشی مکر نوا کرنه دبی اما او نکاری روش نموانه دا که او وی لیستی بلاد که گوری من گرک تو لیستا نه بلاد کرن اما
لی روزنامه‌وانه میکنه وی بکه وای نابه ev kesi din ne rojnamavane ade jî gotin ev dawiye vê derê da bikim niha hinek henin ez bixwe kurdekî netew perwerim netew dibê çi kurdekî xeta netewî diparêzin di wê xetê de kurdekî xeta netewî biparêze û êrişî Rojavayê Kurdistanê yani em bibêjin rêvebirên Rojavayê Kurdistanê fermandarên Rojavayê Kurdistanê bike da ku polîtika wî şaşernizan wa kiriye di vê rojê da yekî êrişî rêvebirên Rojavayê Kurdistanê fermandarê Rojavayê Kurdistanê bike ez bixwe wî kesî xeta netewî parêzin nabînim ji ber ku Rojavayê Kurdistanê di derek werê xeter daye yanî tê çawa îro bi çi royî kesekî êrişî bi ser General Mazlûm Kobanî ya li ser Sîfan Hemo ya li ser Êdin ya li ser Êdin yani ve kesana da ku gelê Kurd biparêzin ketiye noxtakek were krîtîk û îjarê hêlekê Tirkiye lê dixe hêlekê hemî Erebûnên yek Siûdî Qatar û Êdin û Sûriye lê dixe hêlekê di nav netewî da îtifaqek çê bûye da ku Kurd bê par bê hêle lê dixin û li ber qirkiringa birûmane bi hawakî xwe diparêzin û îjarê ser da ser navê netewperestbûnê ser navê xeta netewî ez êrişî we kesana bikim ev ji ahlak dûr e ev ji ahlak dûr e yanî em hewceye biqîrin kesê bibêje na xeta netewî zam ji çi diparêzim ez dedî milliyetçî Kurdim û ez êrişî Mazlûm Kobanî dikim em fermandarekî di qada şer dayê Rojavayê Kurdistanê ez qala Rojavayê Kurdistanê dikim ez qala tu deverê din Kurdistanê nakim li Bakurê Kurdistanê ez qala wan nakim xetê wan şaşin mirî bibêje û êrişî bike ama Rojavayê Kurdistanê li ber qirkirinê ye yani dibê çi qederek dereke krîtîk da ye li ser pira siratê ye kesî Kurdê li ser pira siratê be hewqa can da be berxwedanek mezin da be tu êrişî serî bike tu ne normal Yani hin heval dibêje me fehm nekir mesele çi ye heval no mesele çi ye niha bi meseleya Rojavayê Kurdistanê re hin hasasiyet çêbûn hin derdorên ku xewekê netewperest pênasê dikin û qismekî wan belkî dibin kontrola dewleta Tirkiye dane qismekî wan jî heqeten welatparêzin dilê wan dişewite ji bo Rojava rabûn hin rexnekirin tevgera azadiyê rexnekirin Rêzdar Öcalan rexnekirin di mesela Rojavayê Kurdistanê de îja çi bû hin gencên din ku em jî wana nas nakin qismekî wan jî nenasin qismekî wan trolin radibin lîstê çê dikin em zanin evaya ne ew e yani ne kirinên tevgerê ye tevgera azadiyê bi van tiştar eleqedar nabe ser navê tevgera azadiyê em bîne ziman ser navê pekekê lîstê çê dikin da filan kes filan kes filan kes li ser navê tevgerê çê ew kes tevgera kedim tekiyê ew kes ser navê tevgerê çê dikin mesela şexsin vana qismekî wan mesela ez dibêjim gelek kes hene ku vana retweet dikin ew jî însanên nepakin ne însanên dilsozin ji bo Kurd û Kurdistanê retweet dike em mamoste ji bo zelal bibe retweet dikin jî di stêrkê da stêrkî wê da dişole di medya haberê da dişole em xweşik zelal bikin ez ev hanzbê jî bêjim ev ne li stêrkê de bi mal ne li medya haberê de bi mal stêrkî wî bi taybet pîroz e ama ez dibêjim yani kesê di wê derê da qarşî rojnamevan diye dike wan ji lîsta par vekirin lîsta ronî jî tê da weke xayîn par vekirin niha ew ew ciyê xwe nizanin mesela berpirsyariya xwe nizanin ku li derekî mirov xebitîn mirov nikare ziman dirêjî bike vana tamamen ji cehaletê tê ve o se tiştekî organizîkirin ne tiştekî organizîkirin ne tamamen cehalet e çünkü her tiştek ku li wê derê tu bikî li ser navê saziyê dibe mal yani ev hem ji rêvebirên saziyê bigire heta xebatkarekî yani di wê çarçivê de dibe mirov ciyê xwe bizanibe liyakat ev e şixa liyakat ev e yani insanekî ciyekî heq neke mirov wextê li wê derê de bi cî bike weke berpirsiyar bi cî bike yan ji weke xebatkar bi cî bike astiya wî têrê neke wisa dibe yani heyf e gunê ye mirov nikare însanê mirov nikare saziyê xwe wisa rencîde bike mirov nikare hevalê xwe însanê xwe welatparêzê xwe wisa rencîde bike yani ne rast e ji ew heval pirsî ji bo wî hinekî mesele ev e lê ez dibêjim safî bû yani ew kesê ku tu behs dikî jî ez bawer nakim yani belkî problemê şexsî bi te re hebe wekî din ma ji te welatparêztir însan heye yani ew însanê ku te dixe lîsteyekî nîvê te xizmet nekiriye ji Kurdistanê re tu gazî tu birîndarî te
te şer kiriye ji bo Kobanî ويا veya o insana ويا أنا مسألة ويا أنا مسألة sibê heta êvarê li Ewropayê ji xwe re McDonald's dixwin û kêfa xwe dinêrin. Baş e. Ronî em van mesela dayên aliyekî ez dibêjim qey mesele yani te hestê xwanî ziman te kemasî nekiriye te xeta nekiriye ez dibêjim qey şaştiyekî çîbû kemasiya wan derdoran e. Tu te xistin vê lîstê lê dibêjim qey ها ew ê derbas be. ويجي ببيجم يعني بري بيا قطنا تبشكر دور ماموسة بري يعني va mesela bir liste o anda kıyor falan. Zaten beri işte çarolca men de hasar faytı da nefsan bu yani ne yapıyor ve az tadine derken bernama ona da nefsinem. Bu sebebi يجي مقولته bu yani والحاصل يعني برنامج زيرو derken يجي ويجي bu demek دريج برنامج من daviye be وسدا ما ويجي ببيجم سدا ما ويجي yani çünkü yedi gotuna az bebejim u bider ki nemaye sonra çama nemaye çünkü gele kurt 8 milyon labur serniga u piriya çıkpast u çina past eşkere gotun bi ihtiyarın me ve bi civanın me ve bi şervanın qala şerda çıkpast u çina past eşkere gotun vaqta idi lwan ne gudari kirin u tişte ev duxazın dveçe temel ne girdin ulgariya guhertinek çene ve بگوتنا رونی یک نها لبیچه لسوی استراتژی در کف برنامه که تشتی کی دبیش آن تشتی کی دبیزینه او چاقی تو کس تکلیف داری نکه یعنی 8 میلیون کردواتا در کسر نگامه دی چوستن او چی نخواستن مدی گوچی شاشه او چی نشاشه وقتا لوان نیگو داری کرن او تشتی وان تمل نیگرتن وکه دبیچه رفرانس نیگرتن او گریوی هزدین کرد خواه دبیچه نکه لبو تفگری و هرتن که پیگ نینه بگوتنا رونیج نها پی و تشتک پیگ نای لورا لگوری من ایدی اخافتنا من دوی دری سر مثلا مجرا کرد و کردستان ایدا اخافتنش بوی من قدیه ای سبب و قدیه ای چیه جبرگه چونکی در دی من او تشتی گل آنی زمان حتی و 3 سال از دبیجم از 3 سال دبیجم یعنی بر به ورده داره ناو گل دا نرینک بوسایه هنک شاشیل هولی هنن حوجي هناك بيجو هرتن ايجل قيريا در كسر نگاه 8 مليون كرد بينابر نهيش تسلوغان تو ريبران بياويتن نهيش تشتكيدن رابر رايشتن الان كردستاني وبو يكا قالي كرد يكا ورينا تشتكيدن وقتا لوي قالي نيغلاري كرد روني هاي نيغلاري كرد لورا بوي من البرنامج داويه حتى ندمه كدريش Yani ez rast nabînim. Ez rast nabînim. Ez dibêjim tu divê bidomînî. Pêdiviya milletê me heye. Li însanê wekê te gudar bike. Şîrovê te xurtin. Hevan no eger hûn dipirsin vê derê kontrola mesaja ne di destê min de ye. Yani ê min konsantrasyona min anha li ser ajansa ye, li ser nûçiyan e. Ez anha ajansa da nûçiya digerim. Mesela hevalê me canan dibêjin ji me re peyam ji ser WhatsAppê tên. Dibêjin vê derê gelek mesajên xirab hene, heqaret têne kirin çima mudaxele nakî ez nikarim mudaxele bikim ji ber ku ez ana bername bi rêve dibim. Eger ez rabim peyama bixwînim ana bi sedan peyam hene ez kîjanê bixwînim kîjanê nexwînim ki çawa mudaxele bikim ez nikarim. Yani konsantrasyona min xirab dibe min ji xwe re prensîbekî wisa çêkire ji destpêkê ve ez li mesaja nanêrim. Di dawiya bernamê de selam hebe çend pirs hebe elwan nêrim bername digirim ama anha di nava bernamê de nikarim lê binêrim. Ji bo ana mesela çavê min ser ajansa ye. Ez çim ku derê ez dibînim ku Komîteya Pêwendiyên Derve ya Kongreya Amerîkayê daxuyanî da ye dibêje kiryarên li hember Qesedê li hember Kurdan em bi tu şiklekî qebûl nakin. Yani li Kongreya Amerîkayê anha beyanat hene. Tiştên xweş têne gotin. Ji bo siberoja Kurdan. Yani ez tiştê piçûk re eleqedar nabim. Herkes evan çi dinivîsîne bila binivîsîne dawiya bernamê de ji xwe tune dibe. Ji ber vê dibe merû rehet be. Merû rehet be vanaliya da. Yani tu bawer dikî ji Kongreya Amerîkayê tiştekî xweş derkeve yasaya ji bo Kurdan û falan ji bo parastina Kurdan ronî? هگرتی بیراته دوی برنامه نامه ور از مانیزمان تا سالانه مذکر میگه بود مسئله کردی چی بکه مسئله کردی چی بکه yani tiştekî dibe derkeve fakat gerek kur diplomasiya kurd meşine kurd gerek diplomasiya gelek kurd meşine de milli diplomasiya da gerek kurd seferber verin ji ber normalde de senatoya da yani senatörün Amerika zaten ve demê dengê xwe derxistin û piştgiriya Ronî ez wî nebiterame diplomasiya Kurdan çima çênabe ji te re bêjim çima çênabe. Ji bo tu bikaribî diplomasî bikî ji bo tu bikaribî diplomasî bikî
دەبێت tu pêşî xwewekê netew bidî naskirin. براو از شکل باتا Mesela, ما وی نقطه فرق mesela aniha ez û te em herin li ser navê Rojavayê Kurdistanê em biçin Amerîkayê biçin kongrê em biçin dîplomasî bikin ne? Mesela em çi dikarin ji wan re bibêjin? Em ê ji wan re bibêjin ku em di çarçova Sûriyêde Sûriyekê demokratîk dixwazin endamê kongrê wê çi ji me re bêje? Tiştekî me eleqedar bikin ninekî meselê wê navxweyî Sûriyê ne. Herin wê derê bi gelê xwe re mücadele bikin, millet îqna bikin di mesela demokrasiyê de hêjmara we sê de bila bibe 200 bibe milyon hilbijartin çê bikin. Alîgirên demokrasî hene, alîgirên şeriatê hene. Vana demokrasiyê ye. Em nikarin müdaxeleyê nava Sûriyê bikin. Ew ê ji me re bêjin. Ama tu wextê weke netew herî tu bêjî ez milletekî cuda me, ez netewim, erdê min heye, coğrafya me ye, dixwazim serwer bim li ser coğrafya xwe. Ez dixwazim li mekteban dibistanê min çê bibe. Erdekî cuda dixwazim veya dibe dîplomasî çünkü tu netewî. Çünkü tu tiştekî cuda dixwazî. Here Amerîkayê bawer bike Ronî, here Amerîkayê dîplomasiyê bike ji bo demokrasiya nava Tirkiye kes te guhdar nake. Demokrasiya nava Tirkiye, nava Yemenê, yani dîplomasiya ji bo Kenyayê, ji bo Kongo me eleqedar nake problemê wan ê navxweyî. Ama kengê te got ez cuda me, ez netewekî cuda me, ez cudabûnê dixwazim, wê demê mesele ciddî ye. Ya ew ê destek bidin te ya nedin te. Rast e ne rast e? راسته مامۆستا راسته چۆن چەوە یعنی یەکەمین ez dibêm xey gerek yani hetanha bi taybet wata ez dipeyvim li ser navê yani dibêje ne ser nav lêborînê dixwazim. Yani wek kesekî hetanî niha dibêje dibin sîwana tevgera azadiya Kurda mezin bû ez senekî li gorî yani wî çikawê dipeyvim. Ji ber ez bibêjim na yani devereke dune Kurdistanê li gorî wê ez nizanim yani çawa dimeşe. Ama hetanî niha li vê derê tiştê min dît me hat meşandin me dîplomasiya îdeolojiyê kir. Ez bi xwe bûme müşahîd û ez bi xwe çûme min jî yani weke dîplomasî salekê spêk hatim ra min jî tê cîkiriye. Me dîplomasiya îdeolojiyê dikir û pirê xwe me bi Tirkî dikir. Velhasıl ev gerek ji kok da rabe. Yani lewra dîplomasiya Kurd gerek sedî sed yani sedî sed ji kok da bêguhertin û dîplomasiyeke netewa Kurd yani ji bo dibêje xelasiya gelê Kurd. Îdî dibe dewlet be, îdî dibe statû be yani bê tiştekî din îdeolojiya me ev e û nizam çîka me ev e perspektîfa me ev e vana nuansê vana xalê çû çikin. Mesele gelê Kurd gerek li ser navê gelê Kurd dîplomasî bêkirin. Ev e adin çapemeniya Kurd ya heye yani ji sedî pêncî wê gerek bêguhertin. Ji rêveberê wê bigire, ji rojnamevanê wê bigire ya heye sedî pêncî wê gerek bêguhertin. Dawke dibê çi vana gerek paralel be hev paralel be hev dîplomasî, civak, televizyon dibêje medya vana gerek paralel be hev yani lêguherînek dibêje guhertinekeke mezin pêwîst e hem dîplomasiyê da hem çapemeniyê da û dîplomasî tu ne partiyakeke nav Tirkiye dayî em bêjin tu CHP'ye dîplomasiya xeta xwe dibêje sosyalîzmê an demokrasiyê an çi be bike. Mesele wexta tu netewek be tu nikan tu hewceyê dîplomasiya netewekî pirsgirêka Kurdî ya bê dewlet de 5 milyon nüfusa xwe heye di rojhilata navîn da hêlek wê Tirkiyeyê dibêje Türkan dagir kiriye hêlek wê Ereban hêlek wê din jî Farsan dagir kiriye di aha te da nav deverek heye navê wê Kurdistanê gerek tu li ser vê meselê dîplomasiyê bimeşîne. Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Kongrê Amerîkayê dibêje tiştê ku di çend hefteyên borî di artêşa Sûriyê li hember Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê kiriye, yê ku li hember Kurdan kiriye, em bi tu awayî qebûl nakin. Vê yekêkî dibêje serokê berê ê erê yani gelek kes daxifin evana gotinê wan hemî tevlê hevin tiştê xweşî dibêjin lê tiştê ku pesnê colanî didin jî hene di Kongra Amerîkayê de civîn çê dibe ka wekî din çi heye tiştê balkêş ku ez bikarim bu ara parve bikim ez dohan digerim
dibêje mesela Brian Mast dibêje min Ehmed El Şara dîtiye em li ser hinek tiştan bi hev re axifîne ji wan jî hebûna çekdarên biyanî di nava hêzên ewlehiyê de ku hejmareke berbiçav ji aliyê Tirkiye ve piştgiriya wan tê kirin. Kiryarên dawiyê li hember Qesedê em dibe em qebûl nakin filan aynı tişte. Yani welhasıl piştgiriyekî heye ji bo Kurdan li Kongre Amerîkayê. Lê meselê çaresar nake. Niha tiştekî heye Ronî binêre ji te re tiştek bêjim. Ew hemî aniha tiştê ku hatine serê me li Rojavayê Kurdistanê dibe ku demborî be. Dibe ku piştî êrişa li ser Îranê hin tişt biguherin. Dibe em hêviya xwewenda nekin. Evandan. Li Îranê wextê ku rejima Îranê hilweşe pêşiya Amerîkayê vedibe, pêşiya İsraîlê vedibe, ev hêzên têkoşîna li hember Daişê pêşiya wan jî vedibe. Yani li rojata navîn hinek hewa zelal dibe, av zelal dibe. Ez dibêjim divê merov hêviya xwe pir wenda neke, qedera Rojhilatê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê girêdayî hebe. Yani ez wisa dibînim. Çend gotuna rolekana mı tamamısı destur? Yani tamam. Tiştê ku Hakan Fidan dibêje tamamen felsefi sone. Hakan Fidan aniha gef li Başûrê Kurdistanê dixwe. Vana hemî demborîne ji xwe Graham jê ra got di xeyala dibîne. Tiştekî mîna te dernakeve. Keremkê. Mesele Kurd dîsa az bêjim. Kurd wê çi bikin? Yani neyar wê çi bike diyare, dagirker wê çi bike diyare. Me digot ya vana felsefi sonin, Rojava jî me digot felsefi sonin, ne felsefi sonin? Vana li gorî min dibe çe xeteriyakek mezine û armancê we. Dibe İran jî hêlkişe û dibe piştî Îranê re jî dibe çe heyamek xweş çawa li Sûriye hêlkişe heyamek xweş çêbû ji bo Kurda Rojavayê Kurdistanê ev 14 salek Kurd wê dirê bi hewakî xwe ve dibe. Dibe derfetek wisa jî derkeve. Lê wexta Kurd Kurdê çi bixwaze? Wexta Kurd bibe ji nazî hewl ji bo demokrasiya tişta bikim ez statû naxwazim, ez federasyon naxwazim. Em mesele gerek Kurd vê dirê da. Yani dibe her tişt bibe. Ez nabêjim ji bo Kurda qediyeyê, ez bibe ji bo Kurda caran naqede. Kurd hettanî ke hebe, hettanî Kurdî hebe, Kurd hebe, ev berxwedana wî dewam bike. Ama mesele kesên hêz destala, kesên çek destala, kesên televizyon destala, yani qala kes nakim, ez qala rêxistina dikim. Yekê pêşengiyê ji gelê Kurd ra dike, ew ê çi bixwaze? Mesele ew e, li goreyê xwesteka wan, ew ê ji gorê wê plansaziya xwe ji wê pêşerojê çêke. Wexta plansaziya ta ya ji bê pêşerojê ne paralel be tu vê yani tu dî xwesteka te ne mesela em bibêjin statû be, em bibêjin federasyon be, em bibêjin Kurdistanek serbixwe be. Dünya xerabe be jî dagirker hemî xerabe jî dîsa tu tiştekî dest naxe çünkü tu dijî wê şer dike. Yani dibe çe weke te dîme yani ev şans û derfetên tên ji te re wexta tu dijî wan şer bike bi tu hawî tu bi ser nakeve. İran jî xerabe be tu bi ser nakeve, Tirkiye jî xerabe be tu bi ser nakeve, Sûriye jî xerabe be tu bi ser nakeve. Ez vê jî bêjim Rojavayê Kurdistanê têk neçûye. Rojavayê Kurdistanê têk neçûye. Xetayê wê naçêbûn lê rêveberê wê jî ev xetayê xwe negotin. Derketin Generalê Kurd Mazlûm Kobanî xetayê xwe negotin lêborînî jî xwest ev nexwest falan. Hewceya her kes bi hawa be. Yani rêveberên Kurd hewceya di şaşiya da îsrar neke. Bibêjin şaşî me dîtin, şaşiyê me naçêbûn, şaşî dîtin lê her tişt neqediye. Niha em xeta Kurd yani Rojavayê Kurdistanê niha YPG vegeriyayê wê derê di parêze şer berxwedan dîplomasî wê ji nav pê ve dewam bike. Wê ji nav pê ve dewam bike. Rojavayê Kurdistanê derbe xwar lê Rojavayê Kurdistanê têk neçûye. Dibe çe? Dibe hinek tevgerên Kurd hinek darbe xwaribe lê têk neçûye. Têk here ner wê ji nav pê ve belû be. Ev xwesteka gel ya derketî holê wê pêk bînenîne wê guhertin ke xwe da çêke çê neke ji nav pê ve wê diyar bike ya ke têk here ya têk nabe. Adin gotina dawî hewceya li Rojavayê Kurdistanê jî mirov li provokasyona gelekî baldar be. Bi taybet dibe di navme da hinekî weke ciwanên şoreşger bê kontrola em bibêjin kesên kesên vê dîplomasiyê dimeşînin vê kontrola rêveberên Rojavayê Kurdistanê têkevin li tevgera hewceya ew derfet ne de tu kesek nikane bi hewakî bi serê xwe tev bigere û dîsa agirekî çêk û gelê Kurd qirkirinê ra derfet bide destê Heteşê û Tirkiyê. Yani hewceya rêveberê Rojavayê Kurdistanê hewceya li vê li provokasyonan li tiştên biçûk
gelek baldar be. Hı hı. Hevanno niha ez peyamê we wisa min xwend min mereh kir niha ew însanên ku dibêjin hinek wêrek tev bigerin ew însanên ku dibêjin tevgera azadiyê zêde rexne bikin binêr ez ji we re tu çend gotina bêjim ême me rexne kiriye di dema Rojavayê Kurdistanê de me rexne kir di dema êrişa li ser Helebê de me têra xwe rexne kir Dem Partî hevalê me nava Dem Partî dem bi dem rexne dikin ama rastîkî heye divê merov bibîne em ne êrişkarin em vê derê endamên çapemeniyê ne em nikarin heqaret bikin em nikarin êriş bikin hin rastî hene dibe em zanibin mirovên herî qehreman ê milletê Kurd di nava Partiya Karkerên Kurdistanê de ne şer dikin bi fedakarî canê xwe malê xwe her tiştê xwe zewqên xwe mafê xwe ê seyahetê davêjin bilnigê xwe zewqê xwe yê jiyanî davin bilnigê xwe pere pûl nas nakin mal û milk nas nakin hemî red dikin nimetên ku vê dunyayê daye wan red kirine û di nava tevgerê de bi dilsozî canbexşane cih girtine mesela wextê ku merov hinekî wefadar be merov wisa çavê xwe nagire û devê xwe venake û ji wan re nave ser merov hinek şerm dike yani ez dibêjim qey ev şerm li cem min ronî heye ji ber vê wextê ku em rexne dikin em dostane rexne dikin em kêmasiyan dibînin em dibêjin vaya kêmasî ye yan jî vaya barekî ye li ser pişta te ye vî barê rake vî barê nede ser pişta xwe heyf e tu heyfî tu qehremanî ji bo wî ême ji me hêvî nekin ku em êrişkar bin em însanên li ser xeta netewîne ama em êriş nakin em wefadarin wefadariyê ji bîr nekin vê derê min bernameyekî taybet çêkiriye li ser wefadariyê ya merov qîmeta tiştan zanibe merov zanibe zêr çi ye zîv çi ye merov hinekî sarraf be yani xweş e zanin pir hêsan e merov bide xebera wê demê firqiya me û wan kesê ku êrişê roniyê me dikin firqiya me namîne firqiya me çi ye ew însanê ku êrişê ser ronî dikin mesela pir baş dizanin ku ronî însanekî welatparêz e ne pir baş dizanin dîsa jî li gel vê yekî jî radibin êriş dikin çi ye em jê re dibêjin vana emelê xirab in pêkanînê xirab in veya kîn û nefret heye di dilê wan de ê hûn pêşniyazê min dikin ez jî bibim xwedî kîn û nefret cem tune ew cem min û ronî ew tune ye em însanên baş in kîn û nefret ancak ême li hember dijminê Kurdan çêdibe binêrin doh însanên ku komkujiya li Sûrûjê protesto kirine îro ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatin girtin binêrin komkujiya Sûrûjê li ku dewleta Tirkiye li ku Daeş li ku însanên hatine cezakirin li ku ê çalakî pêkaniye ê komkujî pêkaniye Daeş e li Sûrûjê ê hatine qetilkirin zarokê me ê Kurd û Tirkan e tam li ber Kobanî ê hatine qetilkirin zarokê Kurda û Tirkan e ê vê yekê protesto dikin endamên Dem Partiyê ne ê ku vê çalakî protesto dikin ceza dike jî dewleta Tirkiye yani dewleta Tirk ji van însanan re dibêje tu çima êrişa Daişê protesto dikî ez ê jî te bavêjim hepsê dewletekî bi vî şeklî hebe li holê kîn û nefreta mirovan li hember hevalê mirovan çêdibe însanên ku li hemberê min bikeve nava kîn û nefretê însanê ku li hember ronî ruha bikeve nava kîn û nefretê firqiya wî û dewlet Baxçelî tune ye çünkü heyranê dewlet Baxçelî wê demê mesela ême ciyê me tune ye ciyê me dagirtiye em nefret dikin ji dewlet Baxçelî em nefret dikin ji Tayyip Erdoğan em nefret dikin ji Hakan Fidan ew nefret dilê me dagirtiye û cih tune ye ji bo wan hevalên me dostê me ji bo wî hevalno ji me hêvî nekin ji kerema xwe re ême têra xwe
وقتا me ji bo tekoşîna li hember dijminê me heye. Em qarişî hevalê xwe û dostê xwe tevger azadiyê nabin. û em rêz û hurmet digirin ji hemî rêber û serokên Kurdan re Talebanî jî di nav da, Barzanî jî di nav da û hemî herêmê me ê Bakurê Kurdistanê Başûr jî hemî jî rêz û hurmetê me, hemî qîmetê me ne. Heta netewî ev e. Baş e. Ronî çend gotina bibêje êdî ez naxwazim tu dawî li bername xwe bînî, ez dixwazim tu daîma me ra bî, tu şîrove bikî, yani biryarekî wisa dibêjim şaş e, divê em hinek wefadar bin. Çünkü di nava me de pir însanên welatparêz hene pêdiviya wan bi şîrovê tê heye. Tamam. Mamoste Delal yani sonra bername û vaşanê zindî hinekî rîska xwe jî heye. Car carna mirov bi hêrs dibe, mirov ez wê bibêjim çünkü nefîskî da tu du cara sê cara nefîsa kontrol dike, tu bi tiştekî tu dixwaze bibêje, tu bi hewakî din kana bînî ziman, peyamek din bide. Lewra hinekî ez bi xwe jî Rojavayê Kurdistanê û mesela gelê Kurd bi taybet Rojavayê Kurdistanê gelek ez hêşandim. Yani bir rojan xewnê min ez rojan min xewn ziya raqayê bû tapayê bû melwa deverana bû û min raqa û tapa jî nediye divê ji bêjim min jiyana xwe da nediye ama min bi şevê xewdiya li we dernabûm li we dernabûm yani ez derkine nas bûm ereb bûm dora min welhasıl ew hêsîrtengiya şervanên Kurd li wê derê min hemî hîs kir ne meseleyê min hîs nekir ez bi xwe ev tedî vê dawiya te axaftinê kir ya yekemîn ha wexta ez weke ronî ez dê sewa çi tiştekî rexne bikim û sewa çi rexne nekim ez gerek wê bibînim ez ê sewa çi çîr bikim û çîr nekim zaten ez bi tu hawî çîr nakim çünkü ez rojnamevanim ez nefîskarim di nefîsînim ez çîr nakim çîr nematê min e ez ji Baxçelî re jî çîr nakim û ji Êd re jî çîr nakim ne karê min e ev ne karê min e adin heyran heger rêvebirîn gelê Kurd wexta şaş bin û di şaşiyê de îsrar bikin ez ê rexne bikim heta nam rexne kiriye 3 sal ez rexne dikim ev 5 sal rexne dikim bi dizî bi nav rêxistinê da 5 sal 6 sal rexne dikim ama beşkere ev 3 sal êdî bi nivîsî ez rexne dikim ez şaşiya rexne dikim ez çîr nakim ez bê ahlaqiyê nakim ez kesekî Kurdî derketibe ji bo doza gelê Kurd raştibe çekî can dabe xwîdan dabe 40 sal ber çol bi çepera be ez nabêjim dibe çe bê hurmetî bê alaqiyê nika bikim ne karê min e û gere ne karê tu Kurdî be yê vê bike ez bi xwe dibêjim heyran hinekî li xwe bifikire rexnê gerek şaşiya bibêje yani ev jî nayê vê mana tamam vake sal li henge çûye çiya şer kiriye û nizanim çi ama çi şaşiyê bike gerek em jî re tiştekî nebê na heyran na ev şaşiya herî mezin e dibe yani çünkü me xweda hilkişandiye em ez xweda nas nakim yani çawa xweda ez xala xwedayê semawî dikim ez dîn û ol û îdeolojiya bawer nakim yewata wisa yek rêvebir bi şervan bi fermandar bi nizam çi be bûye çe ev barê gelê Kurd daye ser milî xwe wexta hinekî jî tedî hawakî dûrî vê xetê bike bi şaşiyek çê dibe weke rojnamevanê Kurd ez dibêjim divê de eceba şaşînî ne eceba divê derê de xetanî ne gelo hewcê wan neba ama weke kesekî dinî Kurdî ji rêzê ew jî kane heman tiştê bibêje bir ev şaş e ev şaş e ev gerek nebe dibe bibêje ama cîra bike ji rêvebirekî Kurd ra dibe çi yani cîrên tedî mirov nikane rake cîra bike ev ne normal e ev nabe ev qebûl nabe tu şaşiya bibêjî li goreyê xwe tu bê li goreyê min ev şaş e weke rojnamevanekî ez dê bibêjim gel zêde vî dixwazin ev qet şaş e ama cîr nabe ev cîr nabe tu kes nikane ji kesî re cîr bike cîr yani bi ahlaqiyek mezin e ew kes hîn ahlaqê wî rûne niştiye hîn kesayetiye wî şexsiyeta wî rûne niştiye teşhîrkirin jî bê exlaqiye mesela bi ahlaqiyek mezin e vaya ji me ye vaya ne ji me ye vaya jî bê exlaqiye mesela tu hin fikrê xwe beyan dikî dîrek navekî te dikin navê te dikin ilkel milliyetçî navê te dikin barzanî cî yan jî hin aliyê din navê te dikin apocî vana jî nexweşin vana jî ji Nota tefsaniyekê bir berzanîcî bûn eyb e ma ez bimin berzanîcî
Türk dibêjin berzo Na gerek Roni Kürtî eme da em nabin cî tuneye. na Em tamam nabin tamam ez mesela min soz ne daye mesela min ez çend sale ez 28 sala di çapemeniya Kurdî de xebitîme min soz ne daye ku ez heta dawiya emrê xwe yan jî salekî sala wext tamamen cî bim. Cîbûn di ewa min de tune çünkü ez hunermendim. Ez nabim cî çünkü ez bi xwe şexsim. Felsefa min a şexsî heye, teoriya min a şexsî heye, rêyekî min ê şexsî heye, îstîqametekî min heye. Yani tarzekî min heye. Ez wê tarza xwe ancak dikarim bim bedrancî. Yani çünkü em insanê ku hinekî bi hunerê re eleqedar dibin em hinekî ji xwe hez dikin. İnsanê ku ji xwe hez bike nabe cî. Ji bo wî ez nabim barzanî cî. Mesela ne mümkün e. Çünkü li gorî felsefa min ne rast e. Ama çi ye? na Rêzdar Barzanî jê re hurmet dikim, şexsiyetekî Kurd e, lîderekî serokekî Kurd e. Ez heqê min tune heqaret lê bikim. Rêzdar Öcalan serokekî Kurd e, lîderekî Kurd e, heqê min tune heqaret lê bikim. Ama ez nikarim bibim apocî. Çima bibim apocî? Çima bibim Barzanî cî? Yani derdekî ama min wisa heqê min heye şaşî dibêjim heqê min ez heqaretê lê bikim nîne ama heqê min heye şaşî dibêjim îja ji bo yani kes bila ji me heqaret hêvî neke û kes ji me pesindayî jî hêvî neke. Çünkü derdekî yani wezîfeyekî me ye ku em pesin bidin tune ye. Çünkü evê derê em çavdêrin. Hemî tiştê ku min vê derê YouTube'a xwe de gotine Ronî bawer bike bizê hevalê min ê ku li min godar dikin hene saziya ku ez tê de xebitîme min aynî tişt di civînê wê di civînan de jî gotiye. Yani tiştekî ez pir şefafim tiştek ku veşêrim tune ye di fikrê xwe de. Min di civîna da çi gotine ez îro li vê derê dibêjim. Yani çima nebêjim? Yani tiştî suç tune kî? Suç tune ye. Çünkü tu kêmasiyan dibînî. Mesele ev e. mamoste aynı heman tiştî ji hevalê xwe re ji saziya xwe re ji rêveberên vê rêxistinê Kurdiyê kir heman tişt aynı tişt gotine tiştê min nifizanine min wira ji her tişt li her derê gotine yekemîn spasiya te dikim bedran dere karekî xurt dike yani weke qanal misqala te nakim misqala qanalê dikim karekî xurt dike û çendakî ez jî derketim ji ber vê derê me xwestem bînin ziman tişta ji ber me xeteriya ser Rojavayê Kurdistanê dît me dîtin min bicî çi bû wê çawa Helebê çi bû we hasîl me vana digotin wê li Reqayê çi bi Derê Zorê çi ve vana hemî pêk hatin pêk hatin lêbelê gelê Kurd bawekî xwe diparêze xweşxirkirinê diparêze hewceyê em li xwedî derkevin li Rojavayê Kurdistanê li fermandarên di şer da yê siyasetê dikin ez qal nakim bi taybet yê di şer da yanî kesekî bibêje na filan fermandarî çima filan silav heta şêdaye û ser wê cîra bike ew kes bêaxlaq e yani ew kes bêaxlaq e ez wê bibêjim yani ez vê çima dibêjim dixwazim ev madem kî xetek netewî heye û em jî dibêjim ji wê xetênin û kesî bêzim ji xeta netewî min û him fermandarê YPG yek slavê dibê çi slaveke lêstin fermandarê heta şê bike û bibêje ser vê jî bike vêya bike sedem û çîra ji fermandarên YPG ra bikin ev kes bêsifat e ji ahlaqbûnê ji ahlaq dûr e ev nabe ya ev kes ne Kurd e ev kes hewcê dibê hewceyê vê fehamkirin ev kes dijmin e ya jî tiştekî nabîne yani dixwaze dîsa gelê Kurd qirkirinek ne were ser hewa gelê Kurd xwe wê derê diparêze ve kesana şer kirinin û li ciya ciya wenda kirine li ciya ciya bi ser ketinin ev anir onura şervan heye a fermandar heye em gerek wê biparêzin em gerek wê biparêzin tam rexmê wê nexin bin destê nigê dijmin û birahîn pêlê neke bi dijmin ra nebin xwe nedin hêla dijmin û bên aniran fermandarê xwe şervanê xwe nekin ev ji bo me pir girîng e spasiya te dikim Ronî li ser ekranê çi nivîsiye çavê te dibîne? na hala ez dozlek nexim tê em yextiyar bûne mamoste Ya vana ronîcî û bedrancî yextiyar bûne vana min din sondê dibê tu xwedî dikî dibê Ronî bernede. Dibê gere Ronî soz bide ku ew bernameyê din de derke dibê bila soz nede ku ew diçe. Çünkü dibê em qebûl nakin. Mesela eger tu nê mesela hevalê me hemî ama ne yek ne du hemî dibêjin em tiştekî wisa qebûl nakin. Wextê Ronî biçe veya xıyanet e li me
Yani eğer Roni ruha amade hıyanet leme bike mecida beyle dibe evdi problem aviye. Hayır, Çünkü Roni fakire ke, Roni perişan gerek her bir şey ola gerek vam ke, Roni reben yani dibeçe, ez ne hatta memuy ağustı da ku iskana bir mihane dilkesi bukum. Fakire kem dumala kadam reben ki qadim jberbiya, مخواستم تا هفته بیداری به هوای کی گلی کرد شیار بکن لی بالامان بکشین لسر وی پرسیلی که کرد روجوای کردستانی به هوای کی نرخی خوخی در که مدی چاپ منی کرد همی به ترکی و شام بکر مجی گفت تاک ام کردی هین دبی چه زندی بکن مودا برا نودا وی سین که برا روح کی نتوی در که ولی ام روحی نتوی در که تولی 8 میلیون کرد 8 میلیون کرد سر نگابو ام دیرو کاتون نتوان نبویه ام دیرو کا کردستان جران نبویه دیرو کاتون نتوان نبویه وقتا اف 8 میلیون کردی رابو سر نگاد بو یک کردستان یک گلی کرد یک اف لوی دری اف ندیتن اولگوری وی همی سازی و ریوبرین کرد ریخستین کرد کنه که هر تشتکی رونی بکن نمایه ایدی Nana millet hemmi itiraz dike Roni bixade nizanım. Millet itiraz dike u dibe gere Roni muhakkak were. Edi tüken git. Ha tutkari hafteki ne? Tamam hafteki ne ama tu nikari biji ez zidi komple dur dikevim ji rojnamegeriye çima çiye çinne nizam çi biye. Ya gonele نا حیلان روزم وانتی دور ناکم از یه بنفسینم از یه هنگی دبیچه یعنی تدی به ترکی دبیچه قلوار آن قلوار اقدم از یه بنفسینم مش برگه نه تشتی که بسکریکا کرده از ببینم من همی گوتن 4 سال داوی من همی گوتن یه از ببین چی از ببین چما رو جواب سر نکردی و خطا کر از بیت بیشم یعنی ابي انجام کی جمرا درته از نل پی ویمن از رونی حقیقی نه حقیقی از ya پی انجام کیم Divê naverê de Güney Aslan jî dev ji YouTube'a xeber da ama ez dibêjim qey beriya çend meha ez pê re axivî bûm got problemê min ê tenduristiyê heye dixwazim êdî dev ji karê YouTubeê berdim ji vê derê em ji Güney Aslan re rêz û hirmetê xwe dişînin hevalekî me rojnameger ê xwedî tecrübe ye em tim bi wê hesretê mezin bûn ême di pîşiya me de me dixwest ku însanên xwedî tecrübe hebin rê nîşanê gencan bidin di akademiyê me de ders bidin ama tu jar nebû nisîb ne saziyên me akademî çêkirin ne jî Güney Aslan karî bibe xwedî îmkan ku tecrübê xwe pêşkêşî ciwanan gencan bike di akademiyê rojnamegeriyê de çê nebû چما çê نبو nebû چما نبو Güney Aslan însanekî heyf bû wexta wî vala derbas bû li Ewropayê bi qismekî mezin yani nabêjim temamî vala derbas bû bi qasî ku îcab dikir me jê fayde nedît bi qasî ku îcab kir rêxistinên me sazî mekteb dibistan venekirin ku Güney Aslan karibe tecrübê xwe bibêje çünkü 15 salan bê rawestan di şertên mîla di salên nodî de di wan failî meçhûl de rojnamegerî kir 30 sale jî li Ewropayê ji destpêka me TV heta niha lê me qîmeta Güney Aslan nezanim na wallahi na ji bo wî ez nizanim yani çawa bikim ê min ji destê me were ez qanala wî ya YouTubeê bi temamî yani ez ê pê re biaxivim jî em qanala wî ya YouTubeê bi temamî bikin Kurdî û em bikin wekî akademî em wê derê bikin ciyê perwerdeya rojnamegeriya Kurdî heta çima em bigirin em qanalê xwe YouTubeê negirin em rojnamegerê xwe nexeydînin dibe em mekteb vekin ya akademî ve bikin ya Güney Aslan bila ne çeşmera nûçeyê pêşkêş neke bila analîzên siyasî jî neke bila qanala xwe de tenê rojnamegeran perwerde bike çi ne hemî însanên fasafîs û hatine tijî bûne ser medya civakî heqetin ya arkadaşlar Tirkî mirkî dest pê kirine ji xwe re navê xwe lê kirine rojnameger û endamê çapemeniyê û mîsyona wan çi ye karê wan çi ye ji ku derê de xizmet dikin me rû nizanin me rû nizane ya yani rabirduya wan tarî ye çi ye yani ne Kurdî dizanin ne Tirkî dizanin ne zanin du gotina bînin cem hev yani ciyekî wisa de dibe însanên mîna Güney Aslan ser karê xwe bin û hebe dibe em bernedin dibe em jî însanê wekî Güney Aslan bernedin واسه دو گوتن ویدر بکم
لگودنا بکم و مخاطر بخوازن من جی دما برنامه ماموسته گناه اصلا لگوداری کرد براستی حسر کرد چاوه من یعنی از جبوی نگریم من فکرت اش برگ از جهنه کی دنیز داناز دکم تکی یا من ویرا هیه yani bi taybet ev 3 sal 2 salên dawî ji bo ku wî jî çapemeniya Kurtekî masî dît û gelek car ji min re ev got yani ronî em gerek ev kîmasiya dibe çe çapemeniya Kurtê da em cîwê tije bikin da ku em dengê Kurda hîn derxin û bi taybet Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojava gelek êş dikişan da ku yani pir li ber xwe dida bi hawakî ev kîmasiya çapemeniyê de heye ew kanin bi vî barî bidin ser melê xwe لê mixabin gelek car êrişî hatin ser û gelek car jî wekte negot me jê fayde jî nedît yani me nexwest em jê faydê jî bibîne weke ronî xwe ji bo min dibe çe yani hetanî min imkanî bû min jê fayde dît û ez jê faydê bibînim lê belê Günayê Aslan rastî ez vê qeyla Ewropa ev yani çapemeniya Kurd rojnamevanên Kurd hewceyê em hîn jê faydê bibînin مخابن دوی دری دا کیماسی مپرن مخابن نه يعني حيفه راسته حيفه روني رحمالات ياوا از نخوازم تو خاطر جهولم بخوازی ات خوازم تو تم بدومینی çünkü باشه از اوته ام وانالیه دم لهف دکن گوتنه مجی هف دگره و ama ses spasiyete dikim tamam Malatya yava spas hevan spasiya wan dikim hetanî demek dirêj ez ê dernekevim dîsavê wî baş bibe berxwedanek din derkeve olê li Rojhilatê Kurdistanê li bû tevgerek çê bibe dîsa axaftin pêwîst be zê hebim ama divê derê de axaftin ne pêwîsteyî spasiya dikim silav rêz Dem baş silav ji were hemyara